Evin nahatine dîtin hatine pîrozbayên cejnê lê kes û karên xwe bikin lê lê cihekê cuda û ciyawaz. Ew jî lê çaksaziya sinêlew afratan li bajarê Duhokê pîrozbayên xwe araste dikin. Berdewam jî çavê wan kesên sizadayî lê azadî û dana biryareke lêborînê ji bo wêkê êdî dejûrên tarîve çaverê demî nebin. Mühivi heyeş Xuday xwa Rabbul Alemin awul peşmerge me sitar bikit. U dva sangara da u Xudu Teala bela va kafire va dijminaş me vekit. U Xudu Teala qayda va sijna ji vekit. Ki jder va naxuşe. Çünkü trosti jder va azadiye ga xuşe. Va ki naruj sijna bas alhamdulillah qatiyet. U دیسا گل کرد بدم جدام جمی رفت من جدار به مروف گل هفوالا چت بر هفی خواد کرد سی که هر و قولی مروفی چت ویلی هر چا مروفت خور فکی و بچی که نه دیال هفوالا نی پی صبره Rêveberê çaksaziya Afrat û Sinêlan jî etûye bawariyê daye di demeke nêzik de biryareke lêborînê hebe û dibêje jî. Eger kesekî bi rewişt be lê zindanê, Berdana bi merj bûî heye û her salekê 4 meh jî lê sizayê wî kêm dibe. Ke troja cejnê da me fermanberê xizmetkarî da ku bên xizmeta va sinêla bikin û va afreta bikin ku ew nav çaksaziyê da bû pîrozkirina roja cejna Ramazanê ku kesokar di va bên serdanê bikin û cejna va pîroz kin. Her wisa me rojê 2 saet ma cihet hên ku heftiye 2 cara da me ev rûke saetek jî zêde kiriye ku zêdetir da bi nav devxelkê kesokar dixwe bin. Pitir merema cejnê xweşekeş vê ev dî bûrîn vê cejnê. Lê çaksaziya sinêlew û afratan lê Duhokê 110 sinêlew afret de sizadayîne û 42 kes jî de ragirtîne. Di nava wan de jî 11 zarûyên afretan hene. Bi merema pîrozbahiyên cejnê jî îro zêdetir ji 405 kesan seredana kesûkarên xwe kirin. Li Kîrêvî cejin her cejne. Lê cudahiya cejnê li verê bi tenê de hendek jûrên taybet veye. Leku ci hebetiye zaruyeke sinele de zindane ve dibejit kerbet min gelek ji demjimer evet bin jiber ku demjimer geleki sista u breve naçit bezar kirine. Abdusamad Rekani, NRT, Duhok.